سلاوی بر باشه والله هیویدارم herkes باشه ایرو برنامه ما به رونی روحرا و بدومه رونی روحا demek ki دريجه تبلی برنامه کی منه ببو ایجایرو تلفن کر باش بو نها آماده امهنه کی مسئله نه آمریکا شیرو وبکن تکیلیا اسرائیلیا bu Kurdan re Rojava Kurdistanê ber bi Kudirê ve diçe tiştekî din jî heye li Bakurê Kurdistanê li geverê Şemzînanê niha Daeş Hizbullah xwe bi rêxistin dikin ciwanan tevlî xwe dikin bi rêk û pêk dikin behsa cîhadê dikin şerê wan wê li hember kî be ew ê çawa xwe bi rêxistin bikin yani derdê wan çi ye dawa wan çi ye arman çi ye ka ez Ronî Ruha pêşî bigirim jon. Merhaba Ronî bixêr hatî. مرحبا مامۆستا سلااوڕێز ji bo te ji bo hevalên me temaşe dikin. Sihata te tendurustiya te baş e? Baş e mamoste baş e hal û mal e welhasıl em jî 24 saeta va mesela Kurd û Kurdistanê wê dişopînin ew carna jî hinekî serê mirov jî değişîne bi rastî te gotiya tansiyonê min rabûye jor te got. Ê min tansiyonê min 24 saeta li jorê bişire. Yani hinekî mirov Wala Xwedê selametiye bide Ronî. Niha em ê tev tamam e. Hevan do ême deng meng her tiş baş e. Dengê Ronî, dengê min, meseleyên teknîkî eger hal bin û ji me re bibêjin baş e tamam e. Em îro dixwazin fikra we jî mühim e. Hûn jî pirsê xwe ji me bikin hevanno. Hûn çi bipirsin ez ji Ronî ez ê bibim tercümanê we yani tamam e. Niha Ronî ez pêşî bi vê dîmenê dest pê bikim. Ev dîmen ji Bakurê Kurdistanê ye. Gever Şemzînan ev Daeş Hizbullah xwe bi rêxistin dikin. Ev tehemî ciwanên Kurdin hûn dinirin ji lû beriya wan kifşe ye. Vana tevlî rêxistinê dibin. Gelo sedem çi ye? Çima beriyan hat tiştekî wisa çi nebû çima ji hûr rêxistin kîjan e mamoste hinekî dibê çebra temaşa me vane me jî me hinekî tam zêde fehm bike çîjan rêxistin yani ji teva Hizbullaha kevin yana nihatê jî berdewamiya wê hidapar tu behsa wê dike an rêxistineke nû li holê heye. yani çi dibe bila bibe yani ez behsa mantıqekî ez bixwe nizanim tam yani tamam ez te re bêjim çi ye mantıqekî heye li Bakurê Kurdistanê pêş dike ve ev mantık ne li gorî demameya nû ye yani ne nûjen e ne modern e ne medenî ye ciwanê me dikişîne nava xwe valahî çima çêbîye heta niha çima çêbîye tamam ka işte çil pêncî sale em tê dikoşin di berdêla pêncî şêst hezar şêxan de em hatine heta derekî me xwest îdealê me hebû jiyaneke cuda jiyaneke li gorî mirovahiyê me xwest em ava bikin ama di dawiyê de em dibînin gencê me berê xwe didin cîhaneke din ku tam berovajiyê me ye xêr e em ber bi Kudirê vedişin mamoste ka ji kelema xwe ez dixwazim lê çend şirova bikim û ez hinekî lema ji zû naxwazim derkevim dibe çi YouTube jî û ez dixwazim te re jî bibim mîvan ama mesele çi ye ji ber dema mirov dipeyive bi rastî mirov hinekî nikane hêstê xwe kontrol bike îjarê weta mirov dinifisîne mirov gelek caran di ber çavara derbas dibe paqij dike jê re edît dike ama di axaptinê de helal taybet weşan êzînî ne wisa ye îjarê dibe jî ez hineka jî bêşînim mêzeke anka niha carcana hinek kesên xwe nenas yani hîn xwe nas nekirinin sosyolojiya Kurd nizanin û dibe çi fantaziyên cuda cuda ji wî re dibêjî îlkel mîletçî û ji wî re dibêjî nizanim çi wexta tu sosyolojiya Kurd nizanibe sosyolojiya Kurd çi ye sosyolojiya Kurd li ser du xeta dimeşe yek xeta netewî ye ama xeta netewî jî her wext dibe çi di medreseyên İslamê da dibin navên İslamê da Kurd hatiye Kurdkirin wexta tu xeta netewî zîv bike bikuje yek û nizanim tu rêl wê bibire û rêl wê bibire min ev gelek car got ev kesên
کورد یه نتو پرست و بری خو بده که او کسی دبین کردم کردستانی من و بری خو بده که تو وقت بری و بده آرژانتینا و نزانم امریکا و چکواران و وسا ببه چونکی تو شمزینانی نکنه بری کسی بده دنیز گز میشه و زوزو پیک نای دبه هندک پیک پیک اما بنگهی هم مزلا پیک نای لی بری دکانه لشمزینانی لآمده لبینگو ل هر من کردستانی بری کسی تو پرکانه زو بده او رادیقال اسلامی جبهرگ دبنگاه مدا هيا دبنگاه مدا هيا اولا ما اسلام ما مستقلو دنگتي دنگی تتی یعنی اینترنت تا من ضعیفه آتا ضعیفه نزنم اما بدنگ باشه بدومینه باشه وگا اي تمام يعني دبنگاه جواكا كردا دو سوسيولوجيا كردا دبي چه پرسنتكي مزن بنگاهوي اسلامية بنگاهوي اسلامية لي اف بنگاه اسلامي تپر كانه بزو بهواكي خطا كرد و كردستاني ونكي دبي چه بنگاه كردا وي خودي بك نه لبوي ده اما تو وقتا ببجنا از چپ گريكي چپ خودي بكم جهاني چپ دبت تفسر بكم كده اما قالك قفلاك يجيش تبقت قفلاك يجيش تبقت ويجاري ين تف تنبا يه هنكي لسخطا كرد كردستاني وطا ببجنا استوي فكرة دنابم او كس بخودي دمينه او بخودي دمينه وكد بيتشا او هنك بزن او هنك ميهن جبزي خود قتيا يعني بيفيسنا كغور ورا بوخا روفيا كي بتنيجي كانوا باطا بخارا ين وكان راديقال انه نهضانين بحث لكن يوكن حزب الله وانا وان كسين دبيتشا لوي دريمانن وجوان تيجي وسايا تدو خازت تولبو تفكر كيف تتف هيزه كيف لبو تفكر كيف دولتا ترك بيغمان نيارتيا دولتا ترك خرطه لسر جواكا خرط ذات دمشينه او ام غازن جيناك دبيتشا دجمناتي بمنتيه لي بلي كرد وقت الكوكا خافا نگرن ويعني تدي ام جار جارنا مبو بورينا زيفي قوتني ببيجم يعني بريزو جلان اف خوش ديت دي بيواجه يكمين دا بنر كونفرنسا اسلامي بيغاني بنر اف تدي اف نمين جمعاي لكولانا نقالي كرد بيغداني شاوا كرن وان خطين حزب الله والا درخستن لي بنر 20 سال داوية انوا 10-15 سال داوية بتايبت 10-15 سال داوية يعني لكيجان هيلي ما جوينك ما بن حزب اسلامي الكردستاني تشيكر ما لكدري يعني او هناك كرن مجال بري بخانين نهشتن تيكا فدستين نيار نهشتن تيكا فدستين راديقالين عرب ونظام القاعده بنره و 10 سال داویه یجی 2013 و 14 و آن 15 وردا لتو هاوی دی چاپمنیا مدا تا اف کسانا کسک دیتنن تا اف کسانا بمرا ببوان را جوینه کرچیکریه والحاصل اف خطای میا وقتا از ویدی بیجم از خوشی رخنه کم اف خطای میا ام گرک سوسیولوژیا کرد ناس بکن ام لگوری و هنه کی تفگرن یک و آدو دو جی وقتا او کسی ببیجه کرد و کردستان تجی الهمبری وی دبیچه به هوا کی آنتی کرد آنتی کردستان آنتی کردچلک تزکی الهمبری وی خل پوزی وی خل ای بخوده وی بری خواه بده داعش جی بخوده وی بری خواه بده القاعده جی بخوده وی تف محبه جی ببه بخوده وی تف دبیچه ای پارتیه جی و تف امید ازداغ جی ببه Ümit Özdağ divan demeyi daviye da divan 5 sene daviye tutanı çıkarıydı beşiyle. Bir kesik naş opinini zane. Di taybet libingo li heremin dibêçe em dibêjin xelkê me zaza lê hene. Li wê derê biriya leşkeriyê, biriya artêşa Tirkiye di liv û tevgerek mezin dayê da ku hûn zazanin hûn ne Kurdin zaza qewmekî dinin zaza ne tevekê din. والحاصل هيلي او جيتي مشاندل اما بطايبت بنقا بينغورا يعني وانا برتي مشاندل ام تشتكي دبيجن ام بالي دكشين السر دارك كي ام هشياريا كي دكن رخنا كي دكن ترولا كي در كذا
لپۆزێ تەخەوێ ببێژە حەیران تو لە ئەوروپا ڕونشتیە یەکی وسا نفساند بوو ئەس باوەرم نها تەقلیما خۆڤەگری و ویسکەتە سەرماسەیە هەرکەس زیینیەتا خۆ دەبێژەیە کڕۆ لە بێدرێ قلیمانینە یەک ژیانە خۆدا از ویسکی بەناخم دو پەنابەرێکی پەریشانم سسێ بەردە ئەس ناوێ خۆ بە ناشێرم ناسنەما خۆ بە ناشێرم وەجێ من ئەنیا من سەری من بلندە دەرەوەی ئە شتێکی دەنفسینم توی دەبێت چە ترۆڵەکە و مرۆڤ ji ber trola nikane rastiyakê bibêje hewceye yani mesela meser şemzînanê got heyran vana dahatin wê hîn werin ma nehewe tenê yani nehewe tenê yani min berê jî veya ji hevalekî mey qedir bidin re jî got yani em nikane bibêje filan kes Kurd e Kurdistanî û je bêjî îlkel milletçî û bibêjna ya rêxistina tevgera azadiyê çi qas cûre beçên dibê çe Tirkiye tevê hene ne were yani naxwazim nava bibêjim çi qas cûre û heta jî wen hasil ya cî nemaye yekî bibêje ez Kurdim Kurdistanim cî wî te de nemaye ew kesên bibêjin a ez ol îdeolojiya bawer nakim baweriya min Kurd û Kurdistan e çawa cî wî nîn be yani yek vana pirsgirêkên pir mezinin û wê hîn mezin bibe wexta li vê tiştana hîn xwedî dernekeve wê hîn mezin bibe wexta ev dibê çe yani çapemenî û dibê çe ev hemî ev esasên tevgera me ya mezin wexta têkevin destên însanê sosyolojiya Kurd nizanibe civaka Kurd nizanibe û bibêje dananın quyruğu Kıbrıs'ta kopacak ve çağa dananın quyruğu Kürdistan'da kopacak. Ecibê dibêjim û zaten werbuye li Kurdistanê werbuye li Kurdistanê werbuye lê mixabin wê hîn mezin bibe ama hewceye ev medêşîne weke kesekî Kurd Kurdistanî di tevgera azadiyê da jnaroktiya xwe da mezin bûye heta nî roja îro min değişîne va tiştana li Colanî binere Colanî li serê kaniyê zarokê Kurd dikuştin niha li netewên yekbûyî dibê çê tedî çawa ban dike em nikanin bihêlin ama her kes dibê çi her pêk hate dawa tiştekî bikin û wê çaxê ev xeteriye li ser Tirkiye û li ser Iraqê û nizanim li ser ku û adin çi dibêje adin jî dibêje tiştekî hîn dibêje hejmiyara ereba li hindika Kurd sedî 25 Kurd nizanim çi qas ereba yani dibê çi wekî bibêje dîl girtiye işte dîrok li mirov wisa dike wexta tu dîroka dibê çi kemberan ereba nebîne û çawa erebên ji çolan anîn xistin deverên te û gundê te û bajarê te tapiyê xaniyên te nedan te û ereb xistin wa hêlana û tu ji wa darana derxistin tu wê nebîne tu wê îro lêpirsînê lê neke sibê tu lêpirsînê li gelek tişta neke ev pir tiştê dîrokînin yanî sibê Rojavayê Kurdistanê ez zimînak didim wexta here reformek erdê û nizanim çi kî yani xweciyê wê axê û nevê cî axê ye hejmiyar çi ye wê çi esas bigire hewceye çi esas bigire tu zane 1960 esas bigire 1960 hejmiyara 1000 dibê çi 1960 çünkü ev wê çaxê pêk hat yani niha ev heremên niha hemî weke dibê çe tilebiyat an jîgirê spî û nizanim ku Ezaz û Evder û Cerablus û vana hemî di 1960 da erebên bedewî yê ji çolê anîn kirin wê derê ya niha çi dibê ji Colanî dibêje ereb hejmiyara wî pir e wê pir bibe wexta tu polîtîqa te tu li axa xwe xwedî dernekeve serwerê axa xwe nebe û tu wisa neke wê hîn zêde pir bibe wexta tu şerê mezin li derdora Reqqayê û dibê çe Deyrezorê çêbû ew eşîrên hemî endam dibê çe kesê wan endamên Daişê bû li derî te şer kirin te ew gêrî wê hêla firat nekirin li dema şerda te got ez ê wan bîdolojiya xwe paqij bikim ew ê bibin kesê minî herî min biparêzin
وی چاقی وانای ور سریده مبوری ام رونی ام تم دبیجن لباکور کردستانه شورشک جواکی پیکاتیه بخیرا شورشوان ما ایوان 5 سالین داویه شورشک جواکی پیکاتیه متم گوتی حتانها ام هیجی دوی قناعت دانه دبی اف شورشک و پیکاتیه چیه؟ شورش حرمتا جبو انسان عدالتا نفخویی کردستانی سروریا آخ کردستانی وکهویا زایندی یا جن و میر مانتلیته که نوژن مدرن مدنی چیبیل باکوری کردستانی دنا با کردان ده ملت ما سیاسی بیه بکدو امگه که پر مزن هاتی آفراندن افروش نها داگرکری به ددومه البت دولت ترکی هیجل باکوری کردستانیه yani mekir nekir serveriya coğrafik me nekariyan bi dest bixin heta demekî tirsekî di dilê dijmin de hebû lê divan demê de wî de ew tirs ji welê rabiye di encama wê rabûna tirsê de ye ku dewlet pir rehetî dikare here li Bakurê Kurdistanê li serê çiya wan petrol bigere rafînerî çê dike pir rehetî dikare gundan valeke pîlan û proje çê bike Türkiye'nin Uygur ta ji Orta Asya dikare bîne bicî bike yan jî qet nebe behsa planekî wisa dikare bike malbatên Daişî Hizbullahî yê ji welatên Ereban dikare berhev bike bîne Filîstîniyên Gazayê dikare bigire bîne vana hemî plan û projenin vê gavê dikare bibêje ev dîmenê ku min nîşan da yani xwebrêxistinkirinê Daîş û Hizbullahê li Bakurê Kurdistanê têkbirina destkeftiyên şoreşa Kurdan a 5 salê dawiye ye ev meselekî pir mühîm e tamam mamosta du gotin rabikim ez hewceye em ka ev tiştê min got gazin min zan çiye ya ev şoreşa çêbû bi taybet dibin rêbertiya rêber Apo Birêz Öcalan û hevalên wî da û hetanî roja îro hat mixabin me neparast yanî derdê min nerexneye derdê min heyran çawa me neparast çawa em nikanin biparêzê û sedemê wê yani çawa em nika parêzê çünkü em kor bûnin em teng lê dinerin ama halbukî dema tu li Birêz Öcalan binere dema li axa Sûriyê bû şêxê Sunî Kurd çû cem li ser sifrakê wî ra rûnişt pîrên Elewî li cem bû li ser sifrakê mîrê Êzîdî li cem bû li ser sifrakê ev me wenda kir çünkü rastiya civaka Kurd sosyolojiya Kurd ev bû yani şêxê Kurdî Sunnî pîrê Kurdî Elewî mîrê Kurdî Êzîdî her sê kanîbû bahatana cem ev li ser sifrakê nekanîbû bahatana cem rêber Birêz Öcalan evdanîn cem ev ji ber ku zanîbû sosyolojiya civakê divê dirê de pir girîng e hewceye hemiya berçava bigire tu nikane hewl li hemberî İslamê derkeve li Kurdistanê dema tu li Kurdistanê li hemberî İslamê derkeve tê wenda bike dema tu li Kurdistanê li hemberî Elewîtiyê derkeve tê wenda bike dema tu li Kurdistanê li hemberî Êzîdiyê derkeve tê wenda bike fermo Derin em tev Abdullah Öcalan pir baş nas dikin tamam yani reberê vê şoreşa civakî ku me bes kir reberê wê ye em tev nas dikin ji axaftinê wî nas dikin ji hevdîtinê rûbirû ês wî bi siyasetmedarê Kurdan re em baş nas dikin niha tiştek ku herî zêde behs dike çi ye demokrasî ne tenê ji bo xelkê dibêje ji bo meseleyê navxweyê Kurdan dibêje yani eger hûn yani divê merov her tiştî bawekê vekirî jê nebihîse îcab nake merov hêvî bike ji gotinî wî bawekê vekirî bibîse mesela niha di medya civakî de pir nivîs têne parvekirin di binî de nav wî tê nivîsandin em nizanin ev nivîs çawa ji hepsê derdikevin kî belav dike dibin tesîrekî de ye em dizanin dewleta Tirkiye hakimê îmraliyê ye li gorî dilê xwe nivîsan dişîne derva divê merov zû bi zû bawer neke yek ya din çima ev însan ew pir zêde behsa demokrasiyê dike ha ji bo me tiştek ku em ji bo me divê bala xwe em bikişînin serê demokrasiya navxweyiya Kurdan e yani bê milletê xwe biryar nedin berê ku hûn biryar bidin ji milletê xwe bipirsin di nava milletê xwe de hereket bikin bixebitin vaya peyamekî pir cidî ye mesela doh ez bala hevala bikişînim ser wê peyama ku min doh belav kir peyama doh çi bû mesela
Ya Öcalan ba avukatê xwe re hevdîtin pêkîtîne. Tamam. Meseleyê hukukî hene, mafê hêviyê heye, vir da, wê da, tişmiştên formalîteyên hukukî hene, behs kirine. Ama ji nişkeva behsa Cemîlê Çetû mesela. Ji bo min peyamekî pir girîng e. Vaya peyam ji bo kî ye? Ji bo şwareşkerên Kurdan e. Kesên ku li hember dewleta Tirkiye çekhilgirtine, şer kirine, mücadele kirine, ev peyam ji bo wan e. Rêzdar Öcalan bavêyekê vekirî ji heval û hûgirê xwe re ji şervanê Kurdan re ji têkoşerê Kurdan re dibêje nekevin rewşa Cemîlê Çetû. Nekevin rewşê. Cemîlê Çetû bi demekî dirêj axayê herêmê ye, herêma Garzan, axayekî pir meşhûr e li wê derê ye. Birayê Bişarê Çetû ye. Bişarê Çetû li hengekî mezin e, di têkoşîna li hember dewleta Tirkiye de şehîd dibe. Li hember ya Rus lê dixin. Tamam. Rus lê dixin. Ka ez biguzareş bigênik şaşiye. Bişarê Çetû rast e wî û dewletê jî dibê çewek eşkiyatiya wî yanî hebû. Wî dewletê jî li hev xis û leşkerî welhasil ji bo dewletê xwe xweş bike Bişarê Çetû jî eyn Cemîlê Çetû bû. Eyn yanî eyn dibê çe felqê sêvê bûn. Herî parastvanê dewletê bû çû di mewziyên pêş de ji bo dewletê şer dikir tabii ki Kurda hemiya şer dikir. Wî jî bêjim welhasil nîşanciyekî Rûs lê xist kuşt. Tamam. Fermo. Avayê kuştir ew ji qet têz danîn ama dîsa jî Bişarê Çetû li hengê me ye. Ez Bişarê Çetû diparêzim qet nebe di serê xwe de li wekî li hengekî diparêzim. Na Cemîlê Çetû mesela min neviyê wî jî guhdarî kir, min tornê wî guhdar kir, ew dibêje Cemîlê Çetû jî qehreman e. Tu cara dibê îtiraf nekiriye. Bise ez gotina xwe bibêjim. Niha di serê milletê Kurd da pêşî Osman Sebrî nivîsandiye. Pêşî ê ku xistnava milletê Kurd ku Cemîlê Çetû teslîmê dewleta Tirkiye biye xizmetekî pir mezin kiriye ji dewletê re. Lê neviyî wî tiştekî din dibêje. Ez çima bas dikim? Yani çima ez îmaja di serê Kurdan de ew e tu rast dibêjî Cemîlê Çetû xizmetkarê dewleta Tirkiye xwestiye were xelatkirin lêbelê xelata wî cezayê îqdamê ye. Netêne ew çarkurê wî jî hatine îqdam kirin. Îja Rêzdar Öcalan beyamekî pir vekirî dibêje. Mesela dewlet nizane Cemîlê Çetû kî ye, ew heyeta dewletê li wê derê nizane. Ew tenê ji avukat re dibêje Cemîlê Çetû ji kerê keto. Vê çîrokê divê bêjin. Han vaya peyamekî. Peyamek çiqa xorte. Derî çiqa peyamek xorte. Îja vaya tişta îmaja di serê milletê Kurd da, îmaja Cemîlê Çetû di serê milletê Kurd da rast e. Xizmet. Ama parantez vekim û paşê parantezê bigirim ji ber ku ez naxwazim heqê Bişarê Çetû û Cemîlê Çetû du birayê hevin. Ez naxwazim agan e, ez naxwazim heqê wan bixwin. Neviyê wî dibêje dibê mesela Şêx Selhedînê bavê Kamuran înan dibê mala wî bû Mîvan ew jî serhildêr bû. Gelek serhilderên din mala wî bûn Mîvan ew heywan din. Alîkariyekî mezin gihan şwareşkerên Kurdan, têkoşerê Kurdan ama dibê mehkemê de behsa tu yekî nekir. Tu îtirafekî wî tune ye. Ew jî heye. Tamam. Tamam. Vaya yani dibêje ez dixwazim îtibara kalkê min were îade kirin. Ez naxwazim di dîroka Kurdistanê de wekî xayîn were îlan kirin. Ez parantezê digirim. Tamam. Ez raya parantezê te dewr bikim. Ezeke. Cemîlê Çetû niha anapsane yani ji bo dîrokê çi pêwîst e? Nivîs pêwîst e. Delîl pêwîst e. Delîl çi ye? Osmanê Sebrî bi apê xwe ra dibê çe bi Şükrî ra û bi kurê Şükrî ra bi Necatî neyse her sê tevev li wê derê zaten hatine girtin. Hîn yani kî nizanî kê here ser sêdarî, kî nizanî wê nere ser dibê çe sêdarî. Welhasil Cemîlê Çetû kêfa wî li cî ye, Cemîlê Çetû ra parintê Cemîlê Çetû welhasil kêfa wî li cî ye dikene. Savaşe dikene ji ber ke hem jî Atatürk ra mektûb şandiye, hem jî tev vî şerî nebûye û hem jî agahî daye. Agahî daye dewletê da ku dibê çe amadekariye ye.
Cemilê Çeto sedî sed bawer e yani hewqas alîkarî kiriye û şer jî nekiriye lê em bibêjin pir îxaneteke çûye pêşiya Kurda Kurd piştiye di şerî da ew jî nîne yani em vê rastiyê jî bibêjin feqet xeber tê dema dibê çe yani heta îfada wî jî nayê girtin dîrek tê dibe yani ta nav tê çîkirin a navê Cemilê Çeto jî tê ew jî were ser sêdarî wî çaxê li çonga xwe dike Sebrî Osman jî li wê derê ye û tabii ki apê Sebrî Osman jî apê Sebrî Osman jî Şükrî jî navê wî tê daye ew jî ker ser sêdarî Cemilê Çeto dîn dibe li qafê li hêta xwe dike û bênaber li hêta xwe dike Cemilê Çeto ji kerê da keto Cemilê Çeto ji kerê de keto êdî yanî dibe çe yani mecliyê xwe wenda dike welhasıl rastiya ev e ama rastiya din çi ye yani em bişarî Çeto û mala Çeto û çawa li hemberî Emê Gozê û bi alîkariya dewletê re û hemberî mesela Emê Gozê jî zane malbateke ne temiz e welhasıl temiz ne temiz mesela li vê derê de tiştekî din heye peyama bi Rêz Öcalan da ye çi ye yani tu alî dewletê bikin Ronî gotina ku malbatekî ne temiz em hinekî baldarî bikarbînin zanî çima divan heftê heştê salê dawiyê de her malbatek Kurd tevlê vê şoreşa dawî bû bi dehan şehîdê wan ez lêborîn dixwazim lêborîn dixwazim ji ber vê malbata sûjbar nakin bişarê Çeto tu dikarî rexne bikî li gorî dîrokê ew jî li gorî agahî ez rexne jî nakim bixwe dîroka Kurd di wê çaxê da kî yani dibe çi hemî axa û begên Kurda pirê xwe zaten wisa tevdiger yani jê hindikê wan dibe çi eşîretê di alayên Hemîdiyê de cih negirtiye herkesî cih girti belê belê ez migo çi ama niha bişarê Çeto em nikane bibê lehengek bû ji hêla Kurd û Kurdistaniyê da di mêrxasiya xwe da dibe lehengek be dibe çi welhasıl ama ji bo Kurd û Kurdistaniyê Kurdistan mesela vê meselê di sereldana Şêx Saîda Cemilê Çeto hem alî nekir û hem jî agahî dan dewletê Cemilê Çeto bişarê Çeto xwe negihan serhildanê di 1920 de Cemilê Çeto bişarê Çeto xwe negihan serhildanê na bişar xwe neyandê ew bi 1920 de hat kuştin ama Cemilê Çeto xwe gihandê çünkü piştî mirina birayê xwe piştî mirina bişar ew çû serêçiyê bû fîrar Atatürk jê re name şand got were û jî nameya Atatürk qebûl kir hat yani bi şiklekî bi dewletê re ket nava hevkariyê ama vê jî bibînin bîra temaşevanan Ronî Türkiye'ye 1920-25 ne weke îro bû dewleta Tirkiye heta wê saetê li hember milletê Kurd komkujî pêk neanê bû destê Atatürk neketibû xwîna Kurda hê destpêk bû divê merov bizan rast sosyolojiyê gerek her bijî Cumhuriyet nû ava bibû Cumhuriyetekî seküler modern milletê Kurd ku dibin tesîra Osmaniyan de bû dibin tesîra olê dîn de bû hê tam rastiye Cumhuriyetê fehm nekiribû nakokiya Kurdan û Cumhuriyetê li ser meseleya dîn derket pêşî yani ji neteweperweriyê bêtir bandora olê hebû li ser serhildêrên Kurdan kültürî ol bû lê hew li koçgirî ne wisa bû sanî yekemîn şerê me yekemîn yani ê bi Cumhuriyetê rahîn de Cumhuriyet tam fermî avanewî yekemîn li koçgirî ye yani Alîşan Beg û Heyder Beg û Alîşêr û Nûrî Dêrsimî welhasıl yekemîn ew bû ew ne olî bû ne tiştekî olî bû tiştekî sedî sed Kurdî bû Kurdî bû Kurdistanî bû û heman tişt dixwest çi dixwest ev herêm hemî memûrên dewletê wê xwe jê hêrkişîne eskerê dewletê wê xwe jê hêrkişîne em ê jî bibin perçakî dibe çi yanî vê dewletê lê em ê xwe birêve bibe xwesteka wan ev bû dewletê çekir yani ev tiştekî yani tiştê li koçgirî hat xwestin projeya koçgirî bi rastî hewciya lêkolînek pir xurt ser bibe dewletê çekir heyetek şand da ku têkeve navberê dibe çi vê çareser bike
انجام اوی هیئتی چه بو انجام اوی هیئتی حسن خیری بی افتدی چه بو یا مبوس درسمی اون زانم گلک مبوس و چاقی درسمی تایبت جبوی دا کو اف مسئله چارسر ببه سر نقاش کردن مبوس درسمی سر ناوین درسمی سر ناوین کردستانی چون آنکاری اما چیکیم ببیجم مثلا حسن خیری جی عین مثلا جمیل چتویه حسن خیری یک جوان کسانا بود دم دلوزانی دا دبی چه کنج لقادکر و به خواستک آتاتورک مصطفی کمال و دیمن وندشان لوزانی داکو کرد و ترک بری هفن اما چر بو دما شیخ سعید و حوالی نخواه دست به وی دبی چه سرهلدان کرن حسن خیری دیت هگر هاتنا خاپاندن نرازی خواه ریدا آتاتورک چرکر یکمین امری وی دا ببن بکوشن ایدام بکن حسن خیری اوجي عينه يعني بدولة را شغلي ودولة باراس تركبون باراس حتى دبيتشا باندور نسر لوزانكر ليبلي دولة شرقي فقريا شرقي كرد كتن دبو تفقري حسن خيري حتى تفكرن اوجي يك عين مسألة Vê derê de tiştek ku mixwast ez bala hevala bikişim serê mesele ne tenê xiyanet û yani Öcalan dixwaze bala Kurdan bikişîne ser dewleta Tirkiye xiyaneta ku dewleta Tirkiye li Kurdan kiriye dixwaze balê bala Kurdan û hevalên xwe bikişîne ser wê yekî ku dewleta Tirkiye qet qîmetê nade Kurda çawa qet qîmetê nade Kurda mesela Cemîlê Çeto wextê biryara wî yê îxdamê tê dayîn jî navê wî bilêv nake nabêje mesela çi bû Cemîl Bek nabêje Cemîl Bek dibe kursiya yekem kursiya duyem kursiya sêyem yani wana weke alet dibîne însanê ku li ser kursiya yekem heta 15 rûniştine kî dibe bila bibe dibêje ji yekî heta 15 vana bibin dar ve bikin ji kursiya 15 heta 30 vana bibin 15 sal ceza bidin wan ji nizam kursiya çi heta çi bizin sürgünê yani navê Kurdan jî bilêv nake ji weke pez dibîne weke heywan dibîne navê kursî ji hebûna Kurdekî biqîmettir e li ber çavê edaleta Tirkiyê ê wê demê jî a îro jî hê jî wisa ye ya tiştekî ne guheriye ji bo tiştek ku bala mikişan yani tiştek ku Öcalan dixwaze balê bikişîne serê hûzanin de hepsê daye her tiştî pir vekîlî nikare bêje ama bi hin mesajên taybet ez dibêjim qey hevalê xwe şiyar dike yani nekevin nebin nûmuneya Cemîlê Çeto di jiyana xwe de pêk neyînin nekevin wê xefikê Peki tiştekî dijî nabêje yani ez dibêjim vê jî dibêje yani haya min heye ez bi kêra li bazarê da min bira hûn zanibe ez dîrokê jî zanim û ez zanim ez di kê da bazarê da min û hevalê xwe re jî dibêje yani me xapin eger ez xapiya min ez zanim bira hûn zanibin da ku ez zanim ez di kêra li bazarê da min hûn jî li goreyê wê di bazarê da min ez dibêjim qey rêvebirên tevgera siyasî Kurd ser vê meselê pir bisekine mesela ev jî tabî perspektîvekî din e mirov dikare li meselê binêre yani rast e dibêje ez bi kî ra didim destînim kî muxatabê min e ez baş nas dikim ez li gorî wî gav davêjim haya min ji meselê heye yani ez hûn jî li gorî wî gav davêjin elbet baş e meseleya Kurd û Kurdistan bi vî şeklî serhildana ku niha di nava ciwanên Kurdan de ez nebêjim serhildan lê xefika ku li pêşiya ciwanên Kurda çêbiye li Bakurê Kurdistanê dibe haya her kesî jî hebe Daeş, Hizbullah tevgera siyasî Kurd dixwazin kriminalîze bikin dixwazin ji cewherî wî derbixin weke li Filîstînê mesela dawa heqya Filîstînê hebû di zemanê xwe de dünya alem behs dikir Arafat ez jî bûme şahid li Cenevrê mi çûye axaftina wî godarî kiriye ya Arafat
د دنیای دا داواوان پر مشروع بو اما به آواکرنا حماسی را داو کریمینالیزه کر خراب کرن ایجا ev jî dibêjin Süleyman Soylu çi got projeyekî me 10 salan heye di derheqê Hizbullahê de Hüdaparê de feq nake Hüdapar ji ber ku partiyekê siyasî ye ez pir naxwazim navê wî bilêv bikim ji ber ku qismekî wan ji xwe rex nekirine xwestine tevlî siyasetekî legal bibin dibêjin eleqa me bi Hizbullahê tune ye ji ber vê yekê ez navê Hüdaparê pir naxwazim bikarbînim ez heta alîgirim ku Dem Partî û partiyên din biçin serdana wan yani ew biçin serdana Dem Partî ji ber ku di vê demê de ku Dem Partî bi partiyek weke MHP ra rûdinê ser masê çima bi Hüdaparê ra rûnene ji ber vê yekê ez alîgirim yani ez alîgirim ku bi partiyên Kurdistanî re kîjan fikr û bawerî dibe bila bibe rûnê ama rêxistinên îlegal weke Hizbullah dibe Daeş dibe El-Qaide dibe evê nava Kurdan da dibêjim wana îlegalin hevdîtina wan re hinek zehmet e kerem ki tu rêxistinek dibê çi xêncî tevgera azadiyê û xêncî hinek partiyên din hinek şahsiyetê din yên Kurd û Kurdistanî li Kurdistanê nînin ê hinin hemî dewleta Türk e yani dibê çi dewleta Türk nayro tiştekî li bû tevgereke ku wisa radîqalî İslamî li Kurdistanê hebe dewleta Türk li paş e dewleta Türk wî çê dike yani tiştekî wisa nîne em vê fehm bikin na dewleta Türk li wê derê de yani naxwaze hew Kurd çekan berdin hew çî bike heman demê dixwaze sosyolojiya Kurd yên nikane weke dibê çi bi çola bixin neqedandin bi çolaxistinê axa wan gundê wan şewtan din kir û nekir Kurd naqede îjarê çawa bike dibê çi yani dedî li dijî li şoreşê şoreş yani li dijî vê şoreşa Kurd ya modern ya serkeftî ya dibê çi hemî ev heq mafên gerdûnî nirxên gerdûnî digire tevxwe ki tiştekî reş li hemer wî daxe bi kê bi zarokên Kurd ev tiştekî gelek xeter e hewce ye bi nerîneke teng lê lê nerîn hîn fire lê bê nerîn û li goreyî wê xebatin mezin bibe niha em derbasî Amerîkayê bibin 25 Mehê Donald Trump Tayyip Erdoğan dibîne Tayyip Erdoğan xwe amade kir çû wê derê li netewek bî axaftinê jî kir axaftina wî 5 deqe dewam kir naveroka axaftina wî jî bi giranî şermezarkirina İsraîlê bû ew ê çi were axaftin gelo di hevdîtina wan da di vê naberê de ez bînim bîra hevalan Marco Rubio wezîrê karê derve Amerîkayê dibêje Tayyip Erdoğan lavayê me kiriye ji bo bikaribe bi Donald Trump re fotoğrafekî bikişîne ji bo bikaribe 5 deqe pê re hevdîtinekî pêk bîne yani dibe derdê me wekî Amerîka tune bû ku em Tayyip Erdoğan bibînin pê re nîqaş bikin tiştekî ne daxwaza me jî heye û ne derdekî me pê re heye wan dibe lavê me kiriye rica kiriye em tên wê derê em dixwazin 5 deqe be jî em bibînin pê re fotoğraf bikişînin îja ez dibêjim yani şîrovegerên siyasî dibêjin ev lavakirin berdêla wî wê pir biha be dibe ku Amerîka balafirên xwe yên Boeing bifroşe û Türkiye bixe zerarekî mezin yani îtibara Tirkiye nemayê di qata siyasî ya navnetê wî de mamoste ji Tirkiye re ne mesele ye ji Tirkiye re mesele Kurd dayîka xwe nebîne rojava statû nebe statû rojava nebe federasyon mesele Kurd têk here yana Türkiye dibê çi Erdoğan prestîja wî bike ve Türkiye ne pir mesele ye û dawiya re jî ji te re bibêjim rastiye de jî hewce bine mesele ye hewce tu xwe biyêne armanca xwe tu xwe biyêne armanca xwe dedî niha em dibêjin ya Colanî zanim wa wî ya ne mesele ye Colanî serkeftî ye çawa dibe kî alî dike kî alî neke mesele zaten ev e têkiliyê te hebe yani tu bibêjî nirxê min ev e ez wî tavîz nadim û rê rêbazê min ev e îdeolojiya min ev e ez ê ter bikevim tiştekî wisa nîne hewceya carcarna ev dibê çi al û vêr e yani nirxê êl hemberî te jî heye carcarna hewceyê tu xizmeta nirxê wî bike da ku tu kanî xwe biyênî derkê dibê çi nirxê te bi te re nemire
والحاصل يعني نبر مسألة يجبوي إماجا أردوغان وتركيا إماجا أردوغان ديكتاتورك تركيا دولتك كفاشيست تو إماجا خونينة مسألة خو بيهن الويدري مسألة شاني لاوي ترامب أني الويدري بالرجاء بالله نظام أني الويدري غير بلاوي ترامب را بدزي هدتني بيكتين أردوغان هو قص يعني نظم ويا بتزي لاوي ترامب را والحاصل لا أما مسألة شيء مثلا نجبوي غازة يشترى بفيجن داری ترکی گازانینه مسئله دا که کرد دایکا خانه بینه دا که روژاوای کردستان ستاتیا که فرمی ناونتوی یا بی ناسکرین پیکنی دما او پیک بی او زانه او باندوری لسر هر هلی سه هلی کردستان دم بکه و ترکیه بوی هوا نکانه 100 سال دن نه نکانه 20 سال دن دوام بکه دما روژاوای کردستان ستاتیا که گلی کرد فرمی قالا ناونتوی دا بی ناسکرین Türkiye zane Türkiye bir hava yek parça bir hava nikanı berdavam beke. Velhasıl çerde be mesele Erdoğan'ın karizmavi anzam imajavi ketiye Türkiye ketiye dindar buya dindar ne buya ne meseleye. O havceyi bu sabah ne meseleye. Mesele tu neyle debeyçe tu tek hebe. Ev boy ve her şey dikin. Kurdiş boy tek ne reçedikin an debeyçe yani سیوانه که ناو نتوی یا که دبی چه استات یا که روجاوای کردستانی بگره چه بردیلا دادن کشتن امزانه کردش کشتن را پر میرخواستن لیج جیان را جو قاس میرخواستن و تاز دبیجم جیان حوجه شیطان بتو دستیوی بگره حوجه تو بمعر راجی حوالتیه بگره وقتا پیوستی هبه تو زانه به yani hinek rebaz vrara derbası be da ku es kanı ve xwe biparisim ji ber ge ez îro xwe biparêzim ez ne ezim dema te dîs birek zarokên dê û bavekî hebe nade tu dikeve teyarê çi dibêje anons dike dibêje heger wisa bû destpêkê vê maskê hûnê berê di devê xwe ke nexin devê zarokê xwe çünkü dema bav dê bimre zarok zaten tu nikane xelas ke welhasıl Rojavayê Kurdistanê îro berpirsyariya Rojavayê Kurdistanê gelek girîng e Rojavayê Kurdistanê min berê jî meqalat xwe de nivîsandibû kilîta deriyê Kurdistanê din e yani wexta divê derê da na ez bi İsraîl re divê şehevdîtina pêknînim na ez wê re pêknînim na ez wê re pêknînim her bi Tirkiye re hevdîtina pêknînim Ronî mesela me û İsraîlê wê çawa be niha di derbarê Rojavayê Kurdistanê de tiştê zelal tune şer û pevçûnan dest pê kiriye hem li Helebê hem li Hevrê li deverên cuda di navbera artêşa Sûriyê û Qesedê de şer heye İsraîl çi dibêje İsraîl di derheqê Kurdan de tiştên baş erînî dibêje gelo sibê dusbe dewleta Tirkiye êriş bike helbesta İsraîlê wê çawa be qet çi dibîsî ji wan kam tev nîqaş bike kam tev nîqaş bike bixwe ez İsraîl tiştekî namîzim ez kesekî Kurdekî ez û tu min zal hatin nas dike çekî hatim Ewropa tu min nas dike Kurdekî belengazim û ev jî dibê çema bi Tirkî ji vê re çi digotin te dî em Kurd bi İngilîzî em dibêjin scarf ev scarfa stûyê me de zarokteya min de stûyê me de ye ne ez entelektûelim stûyê me de ye hinek hevalên dibê çe hinek troll êrişî min dikin a li scarfa stûyê wî binêre welhasıl alerjiya stûyê min heye û zondasaliya me de stûyê me de ye di şerê Kobanê da dema min ez dimirim jî stûyê me da bû û dema ê hemberî min jî dimir ez wî şerî da jî stûyê me da bû û hê jî stûyê me de ye ev da hêlkî xebera min ji İsraîl nîne yani min got çi misala çima got fakirêkî xwedê min ez nizanim ama tabii ki bi akademisyenan ra bi dertorê ra dikevim têkiliya tiştê ez fam dikim û di meqala xwe re dawî de imzalim ev Müslüman mesele çi ye Kurd yekemîn hewceyê li xwe xwedî derkeve wexta li nirxê xwe xwedî derkeve wexta ew bi xwe li xwedî derkeve pişta xwe bide hebûna xwe ez bawer dikim wê çaxa riya te hinekî din zelal dibe yani mesela İsraîlê rabe sewa Kurdê hîn nabêje yani tu şahsen kaç te sewal kim mamosta Muhammed tu mi sewal ke kaç te sewal kim li Rojavayê Kurdistanê Kurd çi dixwaze Kurd tu kurmancî tu zane bir şeref tu nizane belki gerek 5 dakika tu neki bir fikre yan jî dibê çe lav kalabalığı gerek tu bike
وقتا يعني مسألة هين يبقوا كيا إسرائيل بوي كردا شدو خازه يا جاني إسرائيل جهنم دبي شيء هر جهنمي نمسألة يا كرج بوي خوش شدو خازه گرینگی اوه کدش بای خواه چه دخوازه وقتا از ورم جمعه و تشتکیشته نخوازم تو بخون نزان از چه دخوازم تو دبه قلمی بدمز بجنا پیوستی هم تشکیده نهیه دبه تو دفتری بده از بجنا تشکیده نهیه داویا دورتی به باوی من هره یا آمود با دویتی نینش مرابی پیوستی ها چه از کابنه به چقاسی کنم محالی تبکم ها يعني اسرائيل ناشق كرد هما كرد ديش كرد دولتك كردستان كي تشكم تشتكي وصانينا اسرائيل زار زور كان دولتها قد باريزه شبوي دولتها ويتيك نره برخدا انا كمزن تدبيني شاوا تلشتك قتل عامل تشدبن وشر هي وحد شتيا ولا حاصل يعني مثلا اما ازوي باشلانم اشما باشلانم از نا بقلك اكاديميسيان وانا قلت راجي بيفي من دمينيز ريبورتاج قلت زي بينم در خمولي اكاديميسيان وانا دبيت شد جهان يعطي ناس كل جهان قراوان كان وانا راجي تكليه من هنن اما اف باش زلاله ما ديروكا خدا يعني دما دبيت دما بابلان ام جوي اخي برنا وام شونن نينوفاي يعني در دورين كردستان انها ما باشور وحتى بوطن هرما ما بوطن باكوري كردستاني وحتى ايرو دست ما تشتي دبيت ما حافظه خا بيرا خا ما تومار كريه دوي دري دا حقي كردا دا تشتكي خراب نينه لحر دوري امهاتن كشتن مالي ما طالان بون ملكي مجمع هات ستندن هري داوية لبغداد چي بود زانه demek neyiz da bu ne hazır dure. Li beli her vakti Kürt lema xadi derket hem jber em cuyi bun em neqawtanzın dibe çe pişta xwe nedan me û hem jber ke em yani penaber bun sürgün bun qerfê xwe bi me nekir em çûçik nedîtin xê roxmî wê em ji fermanan gelek fermana xelas kirin em ji gelek fermanan hatin xelas kirin ji hêla Kurda ve ev yek heye ama ijari veya dibe çe bir anine xweşe ya dîrokiye fakat ji boî pêşerojê tiştekî din heye ji boî pêşerojê li rojhilata navîn dibêje me fehm kir em êdî hewceya li hevalbendên pêşerojê bigerin ne wekin dewletan ne wekin dibe çend dîktatoran kesên xurt heta niha hinek va polîtîqa me meşan lê ev polîtîqa na êdî nabe hewceya em li netewên ê li hemberî me antîsematîzm çîk nake nefreta wî li hemberî cûtiyê dîne em bi wan re hevalbendiyê bikin ew di vê derê da di vê axê da gelekî îranî ye yani xelkê fars jî her wisa ye û xelkê Kurd xelkê fars têkiliya me qasî a Kurda re heye vêranîne lê Kurda re têkiliya me heye em cîranê hevin lewra Kurd jî û ev ê jî dibêjin em bê dewlet bûnê zane bê yani dewlet bûn taz dibêjim dewlet bûn ez qala parestgehê dikim em zane dema stargehek mirov nîn be çi hatiye serê me me dîtiye û ji ber stargehek wan tune ye çar dewleta belav bûne çi hatiye serê Kurda enfala û Girgîzîlan û Koçkirî û Dêrsim û welhasil muhabat û em zanin vana û em vana zanin hemî ji ber Kurd nikanî bu xwe bi rêve bibirana Kurd dewletek wan nînin bû lê belê lewra em bi sed dilî dixwazin dewletek Kurd hebe heger di vê da rolek me hebe em kanibin alîkariyekeke ji me bê xwestin di binî rabe di ser rabe bi çi havî çi destê me bê em weke gelê yani cûî em siyasetmedarên xwe zeqtê li wan dikin em dibêjin bibînin gelê Kurd bibînin dereqê gelê Kurd da hewceyê hûn neçê cara naxifin hewceyê di derheqên dijminên gelên Kurd da car car na hûn li pozê wan xem bibêjin qetilhan ser gelê Kurd heye û dibêjin vana hewqas ha tiştê din heye tiştê din çi heye İsrail wexta êrîş were ser Rojavayê Kurdistanê top yekun ez dibêjim ji hêla Colanî ve û hêla dewleta Türk tev hev dibê çe paralel yani top yekun êrîşek were ser tiştê ez dibînim ez dixwînim İsrail ranabe tayarê xwe ranak li ezmanê Rojavayê Kurdistanê û Tirkiye li hev naxe na feqet İsrailê vê bike ma Tirkî car carna îcab nake tu dijminê xwe xe tu kanî li hevalî wî xe wek tu li wî xe İsrailê berê xwe bide Şamê İsrailê di Rûzya rake
إسرائيلي وان هرمانا دبي تشا وي شامي بكن دوجه وي شاميقه يعني جبهه كيدن وكه لسوريا وقت جبهه انيا شر الهنبري كرد بابا خوياي إسرائيلي انيا كشردن سوريا دافكه ما اول كوديت ما اول سويدا بيت اف سويدا ناو باراسنا درجابو اف سويدا همان دمي باراسنا كرد بو اف سويدا نهو إسرائيل تاني رول تداليست اف نارين ام شروع من الشخصية جبوي يعني يكي دبي كسك في بغنبري من كارمينة از بخوا باورم ريفبرين قصد يجي دمسلا سويدا دا دبي تشا ميسيوني كيوان رولي كيوان هبو از بخوا في باور يلامن يعني نه جبوي تشي قالي درزي بباريس همان دميجي سايج دخوانش قالي درزي بباريس والحاصل يعني سويدا نهو دبيتش چونكي تانه سويدا تشتك سويدا دابو سويدا دما دسبيكا يريشا عولي حتى شو 11 كت سويدا يعني درجال برخونه دا اما ما في داويه دي ما في داويه دي انياك برخوداني تشيبو ودس بشركه سويدا انياك برخوداني تشيبو جدي صافا وهمان كس يعني شتو دراجي كسك نهات لي بلي دبهنك غروبين چوشكي چوبن لوي دري شارك بيسان نه برخودانك كبر نيزي آكوباني چونكي عند كوباني دا جيو سابو كوباني كت داش برحتي هاتي سدي نودي بي حشتي وبينجي بي قلت وكشيش حفتي سد كس ما وكسنا وجوا فرمان دراجي يك فرحات جودي بو قلت حيران سري مهارجينا اميل بيدري بنر برخودانك دیسا دست بکر تا بگی چه بو آگاهی نام نتویجی هاتنش کبانی راز بیجی ببیجم بویزانه بن يعني وقتا تكليا أمريكا بكوباني راتنا وكوباني بكتا يعني ديار بو أمريكا كتلبو تفقري ويليخ أبجي ديار مو ويجي ببيش روني اف مثلا روسيا هي اف جي ايرو مبيست دستانية سر 11 فابريقين ترك انادولو افس ويا چه نشانه مدده نابرا وان خرابية چما اف جزاية اف چیه مسئله چیه گلو روسيا تشتك ريما ناده صنع چنه وانا خالي بچوكن نقطه بچوكن نه مثلا وانا يعني ناظره دولت چه دبه نو اردوغان دي خانزي ترامب دكه شويه دبه چه وسا بري وخانكي زياده دايه دولتين روجاواي او جلوي دري دبه يعني وكم بيجي هاي من هي دي جوسا وانا بيام تزنه اما جبونا كردا وانا نه پر تشتي جبوي مزن جبوي مكردا ام چاو روجاواي كردستاني من باريس تمام كرد دبلوماسيه نزانه وي بيجم نك روني زانه وتا از دبيجم نايك معنا از دبي مزانم كرد نزانه اجي كردم ام دبلوماسيه نزانه ام هين بزنجيرين دولتا ترك وگري داينن ين داگر كرا تركيا چه بفكره وي چه بيجي استقلال فلان كسرا چيكم وي وابه وانا بفلان يعني سرخبونك نسرخبونك دمجيه مدا هين هي دويركا ما هين نسر بوخيا والحاصل ازبم قي تقز حوجيا بوليتيكا خرط روجاواي كردستان بي مشالدن ها بيجي بيجم قوتيا تو دولة نافنة تويجي محقق بلانك وانجي يعني سريدا يك وك امريكا اما هناك تشتبون من ديسا شنايك بري نفسان ودام زوها نفسان شك كرد درنگ مان برنامه تاجي قلتمون كرد درنگ مان دما جولاني بري دا حلب وحلب كت ودي ديار بو بري خو شامي دما خيان شامي عجبو كردا دبيتش فدراسيون اخو اعلان كربا وقتا ايرو كردا فدراسيون اخو اعلان كربا وبفي هوا دولتها تك مجبور بما بچا جم بريز جلان دستي بريز جلان چوقا خورد بو ها ما قالوا يعني مثلا خازم جنك ترولا راجبيج بيجن ايش برق هناك يعني ما بريز جلان ويبقوت انا وفدراسيون ابا كري وهم بريفد برجي فقر نا تشتكي وصل نينا تل درفه
gavna vitiye tu dibê çe gafên xurt navîtinin û îjarê nizanim ma hinek ez hinek trola dibêjim ha trolên tedî êrişî dibê çe Birêz Öcalan dike ya Birêz Öcalan yani ha tiştekî li holê heye û Birêz Öcalan gotîna hilkişîne derfetê destkeftiyê destê Kurd a hemiya hilkişîne tiştekî wisa li holê destkeftiyê Kurd li holê tiştekî xurtî misoger bûye nîne û Birêz Öcalan gotiye hilkişîne ji min re bibêj bê ev misoger bûyî Birêz Öcalan gotiye hilkişîne Federasyon Kurda îlan kiriye û fermî bûye û Birêz Öcalan gotiye navê federasyonê em qebûl nakin tiştekî wisa li holê heye mamoste باش e Ronî em dawî li bernamê bînin fermo tiştek dibêjî na spasiyete dikim ez dibêjim pir xweş derbas bû mala te ava heqetin min fayde dît ji şîrovê te jî ez jî hinekî bateriya kompîtera min jî li ber xilasbûnê ye tamam mamoste gotinekî tê dawîtine be em xatir bixwazim Na gotinê min dawî weke rojnemavan weke kesên rewşenbîr em hewcenin nerînê xwe bînin ziman lê bêrêziyê nekin êrişî ser tu kesî nekin ser tu hêlê nekin bi taybet yani ez qala gelê Kurd dikim regeberên gelê Kurd saziyên gelê Kurd ez qala civak hizbên gelê Kurd dikim hewceye bêrêzî em yani bêrêziyê nekin êrîş ser nekin em nerînê xwe bînin ser ziman wexta ez nebêjim tu nebêje yani ji Xwedê da kesek bi tiştekî nizane mirov bi agahiya bi înformasyonê ev dixwedî dike mala te ava hevan ez xatir ji we bixwazim hûn her hebin bi hêviya rojên xweş azad dem baş Slav orês Slav Ronî